Bijî berxwedana Efrînê, bijî! ما بين خدك والعين حاير جا والصف حاير، حاير جا والصف حاير، هذا جا. PYD û derdora PYD. Ji 2011 dibêje em opozisyon in. Em li dijî rejîma Sûrî ne, em dixwazin rejîma Sûrî werguhertin. Xem nake ez ê ji wan bawer bikim. Devşe ev hemû axaftinê hanê ku me gotî deynin alîk. Em rejîma Sûrî nas dikin. Hemû gelê Kurd û Ereb rejîma Sûrî nas dikin. Ji bo li Şamê tu rabe tiştekî bike, çalakiyekî li dar bixe yan jî ew bike dibe tu yanî muwafeqe erênî çi jê dibêjin yanî destname dibe tu ji rejîma Sûrî û ji istixbaratê Sûrî bistîn. Aniha we dît li Şam û li Heleb pîrozbahiyên Partiya PYD di 2022 de. 2022 de bi vîdeo bê fedî, fedî jî nakin. Ev ê ragihandina PKK û PYD fedî jî nakin. Vîdeoyê wê dertînin pîrozbahiyên PYD li Helebê û li Şamê û li Cehda û li salonên mezin. Baş e, eger tê opozisyona Sûriyê, PYD, Salih Muslim, eger tê û partiya te opozisyona Sûrî ne, baş e, ev çalakiyên te, ev reqs û govendên te, ev stran miranên te û alê te û sûretê Apo, evana li Şamê çawa rejîma Sûrî wilo çavê xwe jê girt? Eger te opozisyona Sûrî ye û eger opozisyona Sûrî ji te re dibêje cudaxwaz û qesede xerabe û nizanim PYD ne baş û ev tişt miştê li ser ragihandinê bavêjin. Tiştê di bin masê de tiştê tekez têkiliyên PKK û PYD bi rejîma Sûrî re ava ye. Vîdeo 2022 pîrozbahiyên salvegera PYD li Şamê û li Helebê û li deverên resmî. Kesek ji wan re negotî ne hûn çi dikin, ne hûn ji kur hatine, ne ev çi. Û rejîma Sûrî, em hemû kes rejîma Sûrî nas dikin, ne mumkin e wilo bi rehetî çavê xwe ji vê mesela hanê bigire. Ev yek. Endamên PKK û endamên PYD ev Ebdulkerîm Umer ji firokxaneya Şamê derdikeve û diçe Bexdadê û diçe Silêmaniyê û Silêmaniyê tê Ewropa û ev li bû tevgera hanê. Firokxaneya Qamişloyê a ku bin desthilatdariya Sûrî. Ev li bû tevgera kadrên we, berpirsên we çawa çêdibin? Ma qey hûn bi tunela hûn nayên Ewropa, hûn venagerin Sûrî? Ev firokxaneyên rejîma Sûrî ku hûn bi kar tînin bi çi rengî? Ma qey hûn kumê xwe veşartinê li xwe dikin? Helbet dibin agahdarî û bi saya rejîma Sûrî hûn vê liv û tevgera hanê dikin. Îca ev çi derewê ku hûn opozisyona Sûrî ne? Ev jî deyne alîkî. Tê bîra min dema ku li Libnanê me kar dikir bi Sorgul û Rojda û ew medya PKK ku li Libnanê derdiket, heta em diçûn Libnanê yanî çavê me li dikin. Wê çaxê ez behsa qonaxa 2001, 2002 heya 2000 û cara dawî kengî bûn? 2005 bû ez li meha Sebatê, berî meha destpêka meha Sebatê 2005 ez ji Libnanê, ez çûm Libnanê û ez vegeriyam. Cara darî dawî ev bû. Wê çaxê kî hatibû girtin li Libnanê? Berpirsê PKK. Ku PKK wî tasfiye kir Dozdar Hemo. Li Libnanê hat girtin nî çend meh li Libnanê ma. Heta wî berdan. Heta wî berdan. Nasirê Hec Mensûr jî wê çaxê mesela. Gelek kes hene wê çaxê dizanîn rewşa PKK li Libnanê di bin di rewşekî çi krîtîk de bû, çi hesas bû, di bin girtin û şopan. Ana PKK û PYD û diçin Libnanê sirrî mirrî diçin tên ma qe çawa diçin Libnanê diçin û tên. Bê agahda û Hizbullah û Îran û rejîma Sûrî desthilatdar e li Libnanê. Ev hemû tê çi wateyê? Ev hemû tê wateya ku têkiliyên PKK û rejîma Sûrî bi hev re berê jî û niha em mere li encama binin berê jî hebû û niha jî niha jî heye. Guh nedêne li ser çemê Firatê nizanim aliyê Dêra Zorê li cîkî bi hevdû ketin û çend heb ji hevdû kuştin na. Ev ne esas e. Wan şer û pevçûnên quncik mincika ne esas e. Kengî Firokxaneya Şamê û Qamişloyê li pêşiya PYD'ê û PKK'ê hat girtin, wê çaxê me re nas kir têkilî xerab bûye. Kengî sînor û firokxaneya Beyrûtê li ber li yanî berpirsên PYD'ê û PKK'ê hat girtin, wê çaxê me re nas kir ku têkilî ê rejîma Sûrî û ê PYD û PKK qut bûne û xera bûne û ez êdî ez li encama dinirim. Encamê li ser erdê ev in. Dê ji ber kes neyê we nexapîne û nebêje no em em û rejîma Sûrî Ev ê virên îtîlafê ne, antî propagandayê ev reşkirine ev nizam çi. Ew eyb e eyb. Bes bes derewa bikin. Bes derewa bikin. Yanî virê virên wilo êdî nema ew xwe vira dikin û piştre tên ev virê hanê derew dertînin bi daxuyaniyên hanê wekî daxuyan. Yanî wê Mazlûm Ebdê ji ber bêje şoreşa Rojava piştre daxuyaniyekî li deverekî li quncikekî jê heye ku kes wê nebîne. Tedî di wê daxuyaniya hanê de çawa virê xwe yê berê ji nû ve ji xwe derew derdixînin. Yanî a bi vî mantiqê hanê bi vî şêwazê hanê berê jî û niha jî PKK vî gelê han dixapîne Rojava dixapîne û ja di nav de di nav de çend heb wilo yanî êzing û alav hene Mazlûm Ebdî, Zaxo Yûsif, Zozan Zagros ne, Hacir Zagros ne, nizanim Zaxo Şiyar e, Şiyar Zaxo ye û ev kesên ku heta roja îro di nava PKK'ê de ne û wilo bûne parastvanê kultura vir û derewên PKK'ê. Yani salek du sal me me re karibê xem nake. Xem nake yani xortin ciwan bûn em giş di nava vê xapandina hanê de me çêr jê xwar. Ê na ew na ew xelas ji berjewendiyê wan ketî vê meselê. Nikarin, nikarin dev jê berdinê. Ya di bin gefa de ne, ya PKK tiştna li ser wan girtî. Ana Ilham Ehmed dev ji PKK'ê berde. Ana, ana. Ilham Ehmed dev ji PKK'ê berde. Xwedê wekîlê min û we ew ê dawa wê ser serê biqulipîn. Ana ew navê wê çi ye ew Hacer Zagros dev ji PKK'ê berde. Û ê PKK çîrok û çîrvanokê wê hîna ji dema Helebê û çiyê û dema Îranê û dema Qendîlê û dema Rojava hemû hemû yeko yeko wê deynin ser masê. Kî hûn dixwazin yanî? Hemû aldar ana dev ji wan berde wê wê hemû meselên ardar derxînin. Tiştê bûyî û nebûyî, tiştê tê gotin û tiştê nayê gotin. Giş ev mal in. PKK her yek û dosyak li ser wî girtî lewma yanî î baş yanî wê wek kî werim iqna bikin ku bêjin na wela êdî bi PKK bawerin. Ev kesên ku heta roja îro di nava PKK de ne. Hemû bawerî na, ne hemû bawerî, hemû berjewendî ye. Serê 1% tenê belkî bawerî mabe, lê 99 bêhnok, 99 berjewendî ne. Partiya Berjewendîperestên Kurdistanê, PBK. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.